Ez wek stranvanek jê çiya Şingalê Bercesê Xelef Behdo. Îro bi rastî Îda Tawisî Meleka em vê îdê li hemû Êzidiya Êzidiyê daxilî Iraqê û xaricî Iraqê pîrozî dikin û ev îd pîrozî be bo her çar perçêt Kurdistanê bê ferq û cidayî. Yanî bi rastî îro keç xort deridikevin seyrangeha rojika miqedese û îdika xweş e. Em hêvîdar in înşallah ev îd bibe tifaqiya vê civaka me ya Êzidî umûmeten û rêz û silav jî ji we re û we jî zehmet kêşa hûn hatine vê dirê û ser sere û ser çava. Bi rastî kêfxweşiya herî mezintirîn e ji bo min ku Şahnaziya gelek mezin a ku salaya li welatên xerîbiyê em jiyan dikin, cejna Çarşemba Sor ku cejneka di baweriya me de pîroz e, xwedî wate ye, li her çar koşeyên welatê me tê pîrozkirin nav Êzdiyê, Rûsya, Şengal, li Tirkiye, li Rojava. Ev roja pîroz ku îro nav gelê xwe de, nav civaka xwe de ne em gelek gelek kêfxweş in. Ji hem du cejna em jiyan dikin. Yek ji bo cejna Çarşema Sor, cejna duem ku em di nav gelê xwe de ne, civaka xwe de ne. Ez vê îdê serî de li malbatê şehîda pîrozî dikim. Ez li tevayê Êzidiya pîrozî dikim. Ji Xwedê û Tawsî Meleke dixwazim îda serkeftinê bê, îda azadiya miletê Êzidî bê, îda azadiya miletê xêrxwaz himî bê. Ez vê îdê li şervanê çepera de îro heka axa xwe welatê xwe diparêzin ez vê îdê li wan jî pîrozî dikim. Ez vê îdê li girtiyê li hepsû zîndana hemî pîrozî dikim, Serok Apo pîrozî dikim. Ez ji Xwedê û Tawsî Melek dixwazim îda serkeftinê bê, îda tifaqê bê, îda azadiya miletê Êzîdî bê û ser çavê. Ji Almanya hatime vê derê. Hatime cejna gelê xwe pîroz kim, cejna Şengalê pîroz kim. Bi vî awî de em silavê xwe ji hemû Êzîdiyê me re dişînin, cejna gelê xwe giştikî pîroz dikin. Spas. Mam Beşî ji me re digot werin Şengala xwe bibînin, em jî hatine Şengala xwe bibînin. Her Êzidî lazim Şengala xwe bibîne, her Êzidî lazim alîkariyê bibîne. Hatina vê derê gelekî zengîn e. Ji min re vê derê hatina ez bi hatina vê derê ez zengîn dibim. Ez gelê xwe dibînim, ez rewşa wî dibînim, ez zanim çawa yî. Bes ez berxwedana wî jî dibînim. Kesek jî bîne kesek nema me li Şengalê derdixe. Saeta her kesî xweş ê li vê derê dimîne, ê ji axa xwe bernade, ê li vê derê de dimînin û em jî lazim her kesê Êzidî, her kes Êzidî li Şengalê xwedî derkevin. Şengal zêrê me ye, Şengal hebûna me ye. Em jî hatine vê derê çi lazim be em ê bikin û silavê xwe ji gelê me giştî giştînim û silavê min gelê me Şengalê re giştî giştînim. Ez geleka kêfxweş im îda me ye. Îda xwe dak û bavê xwe pîroz dikim û çend êzdîya hemû kî. Ez îdê li hemû ka pîrozî dikim û kêfxweş bûm em êzdî hemû yanî vêg re ne û ez a kêfxweş bûm hemalî me vêg re bin.